Silavê var baş hevan hêvîdarim herkes baş e. Îro bi tevî hevalê me ronî roha em ê behsa Hamasê bikin, behsa Gaza bikin. Mesele çi ye, daw çi ye? Vê sibê min ji we re bültenek pêşkêş kiribû, têde em behsa teslîmbûna Hamasê bikin. Lê anha weke deqeya dawî bû yerekî qewimiye hevan û ez ji we re bêjim mesele çi ye? Serkirdeyekî yanî rêvebirekî payebilind yê Hamasê çi dibêje? Dibêje em bi tu awayî çekan radest nakin, em teslîm nabin dibêje. Ev beriya saetekî ketî ajansan navî wî jî heye, ez ê ji we re bêjim Tehsîr Silêman. Ji Rûdawê re eşkereye kiriye ku em teslîm nabin, em çekan radest nakin. Niha ez pêşî hevalê xwe ronî reha bigirim jor, gelek mijarên dir jî hene hevanno. Ew jî parêzerên Selaheddîn Demirtaş serî li dadgeha bilindiya dewleta Tirkiye dane ji bo serbestiya Selaheddîn Demirtaş û zana heta heştê mehê eger hikûmeta Tirkiye îtiraz neke, Demirtaş û hevalê xwe tên berdan. Fermandarê Qesedê Mazlûm Ebdî şiyariyekê tund daye, çavkaniya vê nûçeyê ne diyar e, ya rastî gotin kêfa min ji gotinê rahat. Mesela dibêje eger şer dest pê bike em ê biryar bidin ka şer wê kengê bidawî bibe û heta ku derê dirêj bibe. Biryar ya me ye. Ama ev şiyarî hem ji bo heteşiyê hem ji bo komên çeteyên girêdayî dewleta Tirkiye. Endamekî ji sergirdayetiya Hamasê yanî rayedarekî payebilind yê Hamasê dibe ku fermandar be yan jî di asteyeke siyasî de be dibêje çekên me ne yên rojekî du rojan e. Me ji kevirekî dest pê kir heta em gihîştin dronan ji ber vê yekê em bi tu awayî çekan radest nakin. Endamê serkirdayetiya Hamasê Tehsîr Silêman di dema beşdarbûna xwe ya di bültena Rûdawê de got xeta Sûriya Hamasê ew e ku divê bombebaran komkujiya li ser Gazayê raweste pêwîst e çeka dewleta Filîstînî parastinê li Xezayê bike. Tehsîr Silêman her wiha got ku Hamas çekan ji bo parastina xelkê Filîstînê bikartîne. Ji ber vê yekê ew amade ninin çekan dayînin û sedema vê yekê jî vegeran sala 1982 diyan û got Filîstîniyan sala 1982 diyan çekê xwe danîn. İsraîlê bi sedan kes kuştin. Di salên paşê de jî bi dê hezaran Filîstînî Lublanî ji aliyê İsraîlê ve hatin kuştin. Divê serweriya Filîstînê were parastin. Tehsîr Silêman di derbarê têkçûna plana Donald Trump ya di rewşa danîna çekan de jî got dananîna. Yani dema ku mirov çeka daneyne di wê meselê de. Têkçûna plana Donald Trump ya di rewşa danenîna çekan de. Baş e ew divê were zelalkirin yani. Mamosta Ronî tu hatî? Eger tu destûr bidî min ez vê mesela Hamasê xilas kim. Tamam, ava mesela ez dixwazim tu hayete jî hebe ji ber ku şîrova me wê ser wê be me çi gotibû me gotibû Hamasê qebûl kiriye plana Donald Trump pêk bîne lê em dibînin ku di nava Hamasê de dengên cuda derdikevin. Dibêjin rewş hinekî zehmet e. Yani em nikarin çeka dayînin. Bersiva Hamasê gelekî zelalet vê agirbest were kirin. Her tişt girêdayî navxwayiya Filîstînê ya divê serweriya Filîstînê were parastin, nabe kesekî biyanî xerîb were li ser Filîstînê biryarê bide. Her mijarek ku hebe divê li gel dewleta Filîstîn û xelkê Filîstînê biryar li ser were dayîn. Her wiha dibêje rêkeftin bi vî rengiyê ku komkujî were rawestandin. Dîl bi dîl werin guhertin. Di derbarê helwesta tevgera Fetihê de jî got tevgera Fetihê ev demekî dirêj e ne şirîge di vî şerê de ku li Xezayê diqewime. Ji ber ku ew tevger razî bûye çekandayîne di encamê de jî em dibînin ku li şeriya Rojava İsraîl rojane binpêkirinan pêk tîne. Yani binpêkariyan dike. Tehîr Silêman wekî din li ser pirsa gelo hemû Hamas li ser wê yekê hemfikirin ku çeka daneynin dibêje tevahiya tevgera Hamasê li ser wê yekê hemfikir e ku çeka daneyne. Ji ber ku ev ne çeka rojekî du rojan e. Ji kevirekî me dest pê kiriye heta ku gîştiye wê yekê ku eniya berxwedanê bixwe dronan çê bike ji ber vê yekê jî em bi tu awayî çekan radest nakin.
Li gorî gotina Teysîr Silêman tevgera Hamasê niha di qonaxa danûstandina de ye. Misir, Qatar ji bo bi cîhanîna plana Amerîkayê navbenkariyê dikin. Wekî din çi dibêje divê Serokê Amerîkayê fermanê bide İsraîlê ku kuştin hîştina zarokan bombebarana li ser nexweşxaneyan rawestîne nebe ku tenê berê xwe bide Hamasê. Yani nabe tenê berê xwe bide Hamasê. Yani Amerîka tenê van şertan daneyne ser Hamasê. Aynı şertan dayne ser İsraîlî jî dibêje. Yani ew tişta ku rojê min ji we re got Hamas xwe wekî aliyekî şer qebûl dike ne wekî hêzekê terorîst. Hemû alî bi taybetî Misir, Qeter, Tirkiye dizanin ku Hamas girêdayê hin tiştan e. Wekî din her roj her îro İsraîl ji ber bombebaranên xwe çendîn zarokê Filîstînî di nava nexweşxaneyan de kuştine. Serokê Amerîkayê Donald Trump û Serokwezîrê İsraîlê Benyamin Netanyahu 29 îlona 2025 li Koşka Spî civiyabûn plana Trump ya ji bo agiribesta Xeze yek ji wan mijara me ku li ser axifîne paşê Koşka Spî naveroka plana 20 xalê ya Serokê Welêt yani Donald Trump ji bo agiribestê li Xezayê belav kiribû. Li gorî planê pêwîst e hikûmeta Tel Avîvê û Hamas bi agiribestê razî bin di zûtirîn demê de dîl girtî werin berdan û desteyekê ji bo rêveberiya Xezayê were ava kirin. Mesele çi ye? İsraîl hala hazır ji Xezayê ji Hamasê çi dixwaze? Hamasê vê sibê eşkere kir ku ew li gorî plana Donald Trump tev digerin lê anha yek derketiye dibêje na em çeka danayînin em yani vê demê plana Trump pêk naye ronî. Yani ev guman ji destpêkê de heye ji ber Hamas wê çi qasî divê çe ji bo berjewendiyê xwe şer dike an berjewendiyê xwe bide berçava an berjewendiyên divê çe gelên Erebiyê li axa Filîstîn dijî wê bide berçava. Ev mijar zaten ji destpêkê da divê çe mijar e gelo Hamasê ji boî têkçûna İsraîl yani neqebûlkirina dewleta İsraîl ya li rojata navîn şer dike an ji boî azadiya xelkên Filîstîn şer dike. Zaten ev destpêka ev divê çe ev nîqaşek mezin e zaten dema tu li çawa Hamasê xwe ava kiriye tu li rojên ewlî binere ev zelal xuya ye. Mesele destpêkê da ji boî dewleta İsraîl bi tiha wî qebûl nake. Yani ew axa Erebayê axa xelkê dijî divê xelkê Filîstînî an xelkên Ereb. Welhasıl dema em werin vê çîkê ez bawer nakim Hamas aqilekî wê hew qasî xurt hebe berjewendiyê gelê xwe bide berçavê xwe û li gorî wê xwe fesih bike. Ev deman rêxistinên wisa dema zêde radîqal dibin di nav xwe de teng dibin car carna daxwaziyan gel rastiya gel jî bîra dikin. Ev hinekî zehmet e jin rêxistinên wisa dema teng dibin di nav xwe da dibê çe hêlekeke elît derdikeve an hêlekeke her tişt ew dibirin dibê çe gotin awan be çek awan be hêzên çek di desta da zehmet e hinekî zehmet e da ku dibê çe hinekî zêde fire bifikire. Lêbelê Trump jî îro daxuyanî da yani Hamas hewceye zû bike ya wê biryarê bide ev şertê me danîne holê wê qebûl bike û an jî dibê çe pêvajoya kirdin wê dest pê bike. Pêvajoya din çi ye? Yani ev dewletên Filîstîn dewlet qebûl kirine yani ji serî da yek Fransa û yên dina û her wiha yên dina zaten bi şertekî qebûl dike. Yani Hamas wê ji holê rabe. Hamas wê ji holê rabe ji ber ku Hamas bi tiha wî tu çareseriyê naxwaze. Yani Hamas ji destpêkê da hebûna xwe li ser tunebûna İsraîl ava kiriye. Lewra bi Hamasê re bi tiha wî tu çîkê nebe. Tek şertê ji Hamasê tên xwestin wê çekê xwe berde wê dibê çe ev bibe bixwaze wê li wê derê bijî an bixwaze herin welatekî din dibê çe garantiyê bidin wê lêbelê dewleta Filîstîn hatiye naskirin ama Hamas îro di vê çikê de Hamas qebûl bike jî Hamasê wenda nekiriye. Waxta armanca Hamas dewleta İsraîl be. Stargehek ji bo gelê Filîstîn be. Stargehek ji bo gelê Filîstîn be. Çima yani Hamas rêxistinek terorîst e. Ev sedî sed. Me di ku da dî me di gelek cihadî ama bi taybet heftê cotmeha sala 2023 da me dît Hamas tu cudetiya xwe ji rêxistina Daişê û Heteşê û Cephetil en-Nusra û welhasıl El-Qeyde nîne. Lewra ama bi hawakî tiştekî dijî heye. Hamas di merhela îro da çi biryarê yani ne çi biryarê bide.
biryara bibêje tamam waye wata va şertê hûn dewleta Filîstîn qebûl dikin û wisa wel hasıl wexta dev ji çekê berdexwe fesih bike xwe biqedîne bi hawakî Hamas mizafer e bi hawakî heger armanca Hamasê parastina Filîstîn be mizafer e wê bibêjim ez li hemberî Hamasê bim Hamas terorîstekeke divê çi rêxistineke terorîst e ama dawiya dawyêra wexta ya niha hetanî îro dewleta İngiltere û Kanada û êdin û Filîstîn Fransa dewleta Filîstîn qebûl kiriye na ama îro qebûl kiriye îro Ama qebûl kiriye ax li holê nîne fermo tiştekî bînin bîra hevalê xwe niha di dema Yaser Arafat de dawdoza Filîstînê zêdetir meşrû bû. Yaser Arafat pir cara hatiye netewek bî axaftin kiriye. Di salên nod û sisê bû yan nod û çar bû ez bixwe jî bûme şahidê axaftina wî li netewek bûye çûm guhdarîkirina wî. belê Wê demê dawa Filîstînê tam li ber çareseriyê bû. Baş bû. Ama piştî ku Hamas derket hat terorîze kirin. Kriminalize bû dawdoza Filîstînê. Veya plan û yani îddiayekî heye ku İsraîlê bixwe Hamas daye ava kirin ji bo ku dawa Filîstînê ji meşrûiyetê derxe bixe ser mesela kriminalize, terorîze bike. Aynı siyasetê îro dewleta Tirkiye hewl dide li Bakurê Kurdistanê pêk bîne. Dawa heq, dawa meşrû ya milletê Kurd dixwazin ji zemîna rewabûnê derbixin, bixin ser şîddetekî bi destê olperestan. Veya xeterî ye. Yani veya îddiayekî ye. Tabii ji qas rast e, ji qas pêk tê Mamose berde Tamam Kerem. ez digotan vana komplo teorîne Tamam. Vana komplo teorîne dewleta Türk jî dibêje ya dış güçler ya komplo teoriye yani hewceyê di roja îro da em wana nekin nîqaş çima em nekin nîqaş yani berê dava İsraîl Filîstîn çiqa meşrû bû Filîstîn çiqas ne hêzê wên Hamas û zanim Yaser Arafat çiqas ne terorîst bûn destê me da wî çaxê hew qas agahî me nikanî bigirtana ji destpêkê de niha Hamasê xwe çi dîrokê de ava kiriye li ser çi bingehê ava hatiye ava kirin sewa çi ye kê ava kirine weta yekî bixwaze îro wê taq dibe çi heye hişê çêkirî heye lêxe têke Wikîpedya wêştera hemî derxe ne wisa ye evanê din hemî komplo teorî ha muheqeq hêzek derdikeve holê hêza li hemberî wê jî dikeve liv û tevgerê dixwaze bi hawayekî wê ji rê de xelk gorê xwe kar bîne kîjan rêxistin roja ewl da çawa li ser çi fikrê derket holê û 5 sal 3 sal pêra ji rê derneketî fikra xwe ewlî dimeşîne ji rêxistinekê rên bide vana hemî îçer dikin ê li hemberî te şer dikin ew jî bi tedlîzin ew jî ajana dixin nav te ew jî dixwaze te ji rê dexe vana hemî zaten meşrû ne di şera da şerên şer ne hew tu bi keleşê û nizanim bi namliya boriya çekê dike şer bi hera ew tê kirin welhasıl Hamas İsraîl ava nekiriye ev gotinek pir tê gotin rojata navîn komplo teorî jî aslında pirê xwe rojata navîn bingeha xwe ji ecema digire yani ji farsa digire tişta mezin bike dibe çi ev jî aslında hunerek e yani tiştekî biçûşkê bike mitolojî ev zaten dîrok xwe dur û dirêj heye lêvelê ne wisa ye ha wisa be ne wisa be niha îro dibe çi çavkanî hene mirovkane serî lê bide ama ji bo min her tişta da çi meseleye konkrît yani li holê çi heye ev meseleye do çerbûye wê sibê çerbibe nizanim ama tiştê li holê heye Hamasakeke li hemberî dibe çi zarokan jinan yani ez bi akademisyenekî me ez navî wî jî bibêjim ez bi Veysî Daxa peyvîm dema ev êrişa heftê cotmehê hat ser wê herema İsraîl Veysî Dax jî wê derê akademisyenekeke yani pir zû gelek akademisyen bi rêketin dibe çi yani ên zanîngehê bûn destûr girtin da ku ew jî herin lêkolînê lê bike yani li vê derê çi qewimî eviya çapemeniya İsraîl pir nexwestî derkeve çapemeniyê û ez destûrê jî min ji Veysî Dax jî negirtiye ez ê bibêjim ji ber wî ji min ra gotiye maqale de jî aslında nivisan di reportaja wî da nêzî 6 zarokên biçûkê nikanî bi xwe ra bibrana dema te dî gel dîl girt û hinek kuştin li wê derê
جبر قلبي دري بري خو ذاتن بوليسن اسكرين اسرائيل دجين مالباتي وان دجين زاروك اندوستالي وستالي ويكمهي وششمهي شيش زاروك فرنادا قومن بتشافي خديت دفرنادا بتايبت جبوي مثلا هتلر وايش جوهي بليسه يعني اكثر هيك ها Evçapa menya İsrail naxwast pirzê de derxepeş ji ber birînê wan kevn xwîn dibû psîkolojiyek mezin li ser dibe çi yanî bi hawakî şerekî din bû ev dewleta İsrail naxwast derkeve pêş lê belê dan hemî kesên xwedî biryar ev dîmen ev wêne yanî ê wekin İngiltere ê wekin Amerîka rêveberên cîhanên hemî ev dîmen wêne jê ra çûn çawa zarok kirinin firina şêst zarokên ji navbera yekmehî da û hetanî sê çar salî da hat dişewitandin ji ber ke nikanî bû xura birana ha welhasil ha mesele îro li holê çi heye tabii ki tiştekî dij heye çi heye hema bi carekê ra İngiltere û Kanada û Fransa û heqa dewlet derketin holê û teq em Filîstîn qebûl dike ez bi xwe bawerim ev nebe plana İsraîlê İsraîl jî muheqeq va kesana ra dema berî vê eşkere bikin bi İsraîl re hatiye peywandin Filîstîn qebûl dibe lê Filîstînê li ku qebûl bibe çünkü planek din heye di navbera Ürdün yani cê Mekka Medîna berê an tedî me digot çi berê min li qulbê ye qulba min li Kabe ye ew cê Kabe yani Petra aslında yekemîn hec li wê derê ye tu zane pêra hec birin ha tamam li wê herêmê ew jê axa cûye ye wê jî bêje min dîrokê de axa cûye ye ama di destê îro Ürdünê de ye di wê derê da û hinek jî ji çola Sîna dibe ew jî li ber gazê ye zaten dibe gelo li wê derê dewleteke biçûçek weke kantonekê ji Filîstîn re bêava kirin ji ber givanê dewleta Filîstîn nas kirinin coğrafî erdê wê erdnîgadiya wê hîn nas nekirine yani wê ku derbe ew hîn ne diyar Baş e. Ronê em hinekî mesela Helebê û ya Kurdan em hinek bînin rojevê ev hefteyekî em basa Helebê dikin her du taxên Kurdan dikin Eşrefiye Şeyx Mexsûd bi qasî 400,000 însanê me li wê derê ne hemî ne Kurd me jî têda Sûriyan hene Ermenî hene însanê gayrîmûslim hene li wê derê ama dibin parastina Kurdan de ne sibê dusbe veya min pêşkeş kir me bersiva wê nedît sibê dusbe dewleta Tirkiye bi alîkariya Hetêşê yan jî Hetêşê êriş bike bi alîkariya dewleta Tirkiye feq nake wextê êriş bike bi ji bo temamê Helebê bikin bin kontrola xwe gelo evaya tirs û fikare ji bo İsraîlê gelo İsraîl çawa ku ji bo Swêdayê ji bo heremên cuda ê nêzê sînorê xwe dikeve nava tirsê müdaxale dike yani wî heqê xwe de dibîne müdaxale bike ji bo Helebê jî gelo ew ê müdaxale bike ew ê were heta wê derê ji ber ku ew naxwaze İsraîl naxwaze dewlet li wê derê be kerem ke Ronî belê kan binerin nimêzeke NATO hinekî rojnamevanên li herêmê bi taybet yên li hêla Heteşê bişopîne di van rojana da İsraîl çi operasyonel derdorê dera çê dike ya bibore tiştek bêjim Ozan Canê wisa Asîlzade a vexar wê rojê ez ketim min tesîra wî zayîn çawa kir ji ez dixwazim wekî wê vexam wisa kir belê ez wekî wê dixwazim vexam nizanim li derdorê li derdorên dara anha İsraîl di li tevgerê de ye İsraîl do êvarî bû an pêr bû hinekî zaman piskirêka min zaman heye li ku derê xist li ser fermandariya İsraîl Sûriyê li Helebê li baregeha wê xist du roj berê bû erê bawer dikim şeva çînî ya şeva berê bû welhasil yani İsraîl bê naber lê dixe zaten û tu nihal rojnamevanê wan bişopîne hin rojnamevanê wan hinin dibêje yanî erê hemî konsantre nihal li ser ku ye li ser hêzên Sûriyê ya demokratîk e lê belê İsraîl gav bi gav derdorên der'a û dibe li wê herêmê pêş datê yani di li vû tevgerê de ye ha welhasil İsraîlê lêxe lê nexe bi xwe dibe çi vana hemî nîqaşin ama İsraîl zaten lê dixe wexta mirov vê nebîne zaten hewceyê em wê lêxe lê nexe em nebêje İsraîl zaten ne jî İsraîl ba niha rewşa Kurd
نها دبي روجاوای کوردستانی جهلا حتی شی و جهلا دولتا ترک و دبي وی پوزیشن دابا کاز دیسا ببیجم از آگاهی از دبیجم میزه که اف آگاهی از دبیجم آگاهی از دبیجم امریکا روجاوا وکشیا نه وکشیا دمکی و نکشیا بری یا چند ماه بری امریکا همین هزی خواه روجاوای کوردستان در رقص و بری خو ندان باشور پکی دیسا وگریا نه دیسا وگریا از آگاهی از دبیجم از بخواستکا اسرائیل هاتی امریکا وگریا یعنی اسرائیل نکتا دوری امریکا دمک دیج و نجوا دکتبا یعنی وقت سمبولیک ویلی بما ایرو جبرگ یعنی وقتا کرد لوی دری به حزبه اسرائیل رو به حزبه جبرگ ده هدف دا آرمانجا هم ترکی و هم وچتنا دا وان هزین برمایین داعش آن هوالبندین داعش دا تالی هدف تالی آرمانج اسرائیل و اسرائیل جوی دی بینه دوی دری دا تشتک درکتی هولی الاخا سوریه چی درکتی هولی هوالبندیا که خوزایی درکتی هولی دناورا جوی دا دناورا کرد و جوی و درزی و علوی دا وانا يعني نك او برجف حسدكن ويرو هاتن جمهر شرط مرجع ايرو الاخا سوري موجود اذ كسلان انين جمهر كينن خلقي مي ارمنيه خلقي مي سوريانيه خلقي مي درزيه خلقي كرده علويه وخلقي جويه جبرجه وقت افهزا ايرو لسوريا دخوازه سروريه بك دخوازه حميتي خبن كنترول اخا بذ خدي هز دست پی که داوی بج جو کلا دست ای بهز دست پی بک ای بهز کی بو خلق علوی بو تدی چهات سری البته برای خودان هزا دنا بهز کی بو درزی بو اگر اسرائیل نکتا لبو تفگری و قصدی جی بهوا کی مورال ندا درزیا و دبی چه دنگ خود در نخستا و اسرائیل نهاتا نکتا شر يعني إيرو ما يبغوا تدرزي الأخا سوريا هنا حمي ويد بن قطع عامر در باس بوانا حمي ويد بن قطع عامر در باس بوانا والحاصل إسرائيل ذاتا أكتيف ليدقة إسرائيل أكتيف ليدقة بيجي بيجم بوي شاش نفعن كره إسرائيل نبابو براي كرده إسرائيل استوى خوا ليدقة إسرائيل زانا خطريج بوي وهي إسرائيل زانا تركيا دخوازه وهزي لسر سوريا بقره وهيدي كردا بحلينه دما کرد به حلاندن و هزا و هین خورد به سوریه تمامی بریو به بناو 10 سالا دا هر کسی مسلمانی عرب لسوریه و ببن حتی شب ببن داعش اف خطریا هری مزن داویه دا zaten Kurdê pir zû têk herin lê belê dawiya ra Armanc İsraîl e heger ev hêz bi xurt bibe Tirkiye di nav 10 sala da ev hêzê xwe leşkerî ev teknolojiya xwe wê hemî entegreyê Sûriyê bike ev teknolojî wata entegreyê Sûriyê bibe ev li ser İsraîl xeteriya ke pir mezin e di pêşa rojê da welhasil ev şer wê derê tê meşandin ha ji li vê derê şi heye berjewendî heye berjewendiyê Kurd û Elewî û Suryanî û Ermenî û Durzî û Cûhî îro li axa Sûriyê bûye yek ev jî çavkaniya hêza herî mezin e hewceyê mirov xweşê xwedî ke yani di vê derê da hewceyê her kes xwe dibe çi vê hevalbendiyê xwedî ke min berê gotibû ji Tirka ra hevalbendiya İsraîl heta niha helal bû na ji Kurda ra bira neheram be ev lîstika radîkal musulmana ye û ev lîstika radîkal çepên li hemberî Kurda werd tekoşin Kurd asîmile dikin dixwaze Kurd ji riya xwe bingehîn derxe ev lîstika wan hewceyê mirov neke vê lîstikê pir balkêşe tiştê tu dibêjî İsraîl ne ji bo xatirê Kurdan lê ji bo ewlehiya xwe wê mudaxele bike ev jî li gor menfaetê Kurdan e îro menfaetê aynı wisa mamoste te dibe çi te gog dayê min niha têkiliyên navdewletî hemî ne wisa ne ma kesek aşiqî kesî heye dewlet jevhez nakin dewlet bêrihe berjewendî jevhez dikin berjewendî jevhez dikin li vê derê berjewendî heye wexta berjewendî hebe tu hevalbend de qediya niha İsraîl û dewletê dina Tirkiye û dewletê dina sewa çi hevalbendiyakê çê dikin berjewendî ye
هنك بتكنولوجيا خو او دي ادجي جو جنم خو نو كي خو دي د جارگونên siyasî de biratî tune ye. نابه Xeye. Berjewendî heye eger faydeyên te û yê cîranê te mîne hev bin ancak hûn dikarin bi hev re jê fayde bibînin. Hevanno ez gelek spas dikim ji bo we. 1700 zêdetir însan bawekî zindî li me temaşe dikin. Di nava we de însanên ku cara yekem li me temaşe dikin hene muheqeq. Ji kerema xwe re em ji wan rica dikin bibin abone ji bo me gelekî mühîm e. Divê ev kanala me mezin be. Ev kanala me rojê 2 caran weşana zindî çê dike, canan 3 caran. Kanala yekeme ku bi istikrar weşana Kurdî birêve dibe. Hevalê min ronê heftê carê muheqeq tevlî dibe. Şîrovî wî pir têne hezkirin ji aliyê hevalan ve gelek hezkirî wî jî çêbûne. Tiştek ku ji we re dibêjim ev e. Ama tiştekî din jî heye. Hem bibin abone û li kelekî jî endametî heye. Endametî çawa çê dibe? Li ser rûpela sereke fotoğrafê me heye, li kelekî linka wî heye, pêlê dikî li gorî imkanê xwe dikarî bibî abone jî, dikarî bibî endam jî. Jê re dibêjin katıl butonu Tirkî. Evet, tiştekî wisa ye. ماموسا Ne? البيد إيرو صالبجرا شهادة جنا كرد يا خدي كلام وقلم ناجهان أقارسله زبير دينم سليماني جيلا داغركرين كردستاني و بيانزده قلا هات شهيد كرن بيانزده قلا جنا كرد خدي قلم يا كتشوبو سليماني برينين دبيتشه برینên kevnar yêkin em ji ber enfala mabû di pêça destê xwe dirêjî jina dikir bi taybet zanin li di mijara jina da dişoxilî min bi xwe nedîtiye nagihan min bi xwe nedît lê belê min nivîsê wê xwendine zanim xwedî çawa qelem bû yên dewleta Türk li wê derê bi rêxistin kirin û nagihan bi tenê bi serê tena serê xwe li wê derê hat dibe çekuştin bi 11 gula îro roja şehadeta wê ye ez dixwazim bi bîr bînim û di şexsê wê de hemîn cangoriyên Kurdistanê ê li her çar perça û dibe çi ji kîjan dîrokê da be ne mesele bi bîr tînim û bejna xwe li ber wan ditewînim nagihan Akarsel jî ew jî şopgera Leyla Qasım bû Sara Sersor Sara Porsor ya Dêrsimê û mizgîna deng dibe çi awaz mizgîna ma dengbêj û wel hasil hemîn Kurdên me yên jin an zilam an zarok di vê oxirê da canê xwe danin ketin axa welatê xwe ez hemiya bîr tînim û bejna xwe li ber wan ditewînim. Mala te ava rast e. Em jî hemû hevalên xwe rojnameger yê şehîd bûne hin Başûrê Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanê di êrişên dewleta Tirkiyeyê de 9.9 hevalê me rojnameger bûne hedefa hêzên dewleta Tirkiyê. Wekî din li rojata navîn hêzek ku ji me nefret bike ku me bide kuştin tune ye. Dewleta Tirkiye, dewleta Tirk jî carinan birêya hin ajanên xwe dikevin nava tevgerên Kurdan, birêya hin sîxurên xwe di nava me da cih digirin û zerar didin, hebûna me zerar didin, xebatên me dewleta Tirkiye ji me naheve. Ama em jî dibê hinekî baldar bin. Em çi bikin? Tamam. Mêzeke li dibe çi li nagihan Akarsel binere yanî sewa xatirê vê jinê bijî sewa çi hat kuştin sewa çi 11 gule li dibe çi li Silêmaniyê bû nîşana 11 gula vê ji xwe bipirsin em her Kurd Piraniya hevalên me ê rojnameger yan jî êdin tên wextê şehîd dibin bi destê sîxuran e. Ew cihazekî dagirkerên Kurdistanê ev dron neşopan ji mala xwe derket nagihan Akarsel hat bi hevalek me welhasil sîxurên Tirkî dagirkeran ferq nake yani em hemî hewceyê ji xwe sewal ke em ên delal fermandara HPG ya dewleta Türk dibe çi şehîd kir wê nêvê hîn ber çavê min e çawa çi jin bû çi leheng bû û hemî û nagihan û Leyla Agirî û êdin li wê nê wan biner carna li wê lê wan binere û dibe çi tişta ji xwe bipirsin min xwest ez bi bîr bînim.
Mala teyava em jî hemî hevalê xwe şehîd bibîrtînin niha em derbasî mijarekê din ve dibêjim a mesela Sûriye Hamas ew qas e niha Ronî min hevokekî Mazlûm Ebdî dît fermandarê me Mazlûm Ebdî ez hema fotoğrafê wî bînim gotinekî pir xweş bû gotina wî zanî çawa ye hêz û quwet dide insana çi dibêje eger şer derbikeve şer dest pê bike em ê biryar bidin ka li kê derê bi dawî dibe û heta ku jî dirêj dibe Peyamek ev peyamek gele xurte. mesele min çavkaniya nûçê nedît ama kêfa min ew qas ji vê hevokê re hat wisa tê de serbilindiyekê heye Kurdan temsîl dike tam di vê demê de ku milletê Kurd li benda cesaretekî ye li bendê ku hinekî hêz û quwet bigire ji van gotinan ew jî ew e mixwest em bînin dayînin Tiştekî dijî bîra mamostê xwe Mahmûd Reş an Mahmûd Berxwedan ew jî fermandarekî serekeyê şerê Kobanî bû wî jî kêm nêz dibe çi weke vê gotinê got yanî welhasıl peyamek jî ev yanî yên li Şamê ne pir di saxlemiyê danin dema em dest şer bikin dibe çi yanî em li Şamê bisekinin ev tê vê manî ev peyamekeke divî çikada ye niha erê em di vê dirê danin êriştên ser me lêbelê em dest bi şer bikin bira hûn zanibe em ê berê xwe bidin Şamê Şam ji wê di xeteriyê da be yanî Şam ne ate ye Şam a gelê Sûriyê ye wexta em dest bi şer bikin sewa Sûriyekek demokratîk em ê têkevin li û tevgerê em û birayên derdora xwe ha Ereb ha êdin ha êdin em ê berê xwe bidin Şamê Şamê ji we azad bikin we Şam dîl girtiye ev tê vê manê jî wisa ye ev şiyarî ji bo dewleta Tirkiye jî eger şer dest pê bike em ê biryar bidin li ku derê û kengê bi dawî dibe veya ji bo sînorê dibin dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê de jî ji bo Bakurê Kurdistanê belê dibêje yanî hew em ê ciyê em şer dest pê bike em hew nakeve parastinê bira hûn zanibin em ê berê xwe bidin deverê din jî binbeşin niha hêz û quweta Kurdan a Rojavayê Kurdistanê heye ne tenê ji aliyê eskerî ve ji aliyê mafdarbûnê de jî heye hevan binêrin tiştekî piçûk nine merov mafdar be nîvê meselê temam e divê merov wê mafdariya xwe bikaribe bixe faaliyetê îca carinan ê me berûva jî dibe em mafdarin em xwe neheq dikin mesela bi çalakiyê xwe bi pêkanînên xwe bi axaftinê xwe em heqiya xwe dikin neheq carinan mamoste ferma nana keremke em yani ez divê qey ciyê wê ez vê gotinê bibêjim berî vê min çar meha meqalekek nivîstandibû bi Tirkî yanî Kurd derengman Rojavayê Kurdistanê Kürt dergeç kaldı Nupelê hat weşandin çar mehberî bû lêbelê ez bawer dikim îro jî pir girîng e yanî tabii ki naveroka wê meqalê min çi bû roja Colanî çû Şam girt dest da ser Şamê gelo Kurd derketana û bigotana em jî dibe çi yanî Rojavayê Kurdistanê an dibe çi Sûriyan Demokratîk welhasıl bi çawa wî federasyonek îlan bikira an jî dewletekek dibe çi wan Sûriye îlan bikira eşkere bikira yanî Sûriye Demokratîk wan eşkere bikira rewşê wê îro ne wisa ba lêbelê ez dixwazim vê jî bînim ziman ez dibêjim qey îro jî pir girîng e yanî Kurd hewceyê biryara xwe bide gelo ev roj ne rojekek krîtîk e girîng e dawke rêvebirên Ereba yên li Deyrezorê û Reqqayê û Hesekê û dibe çi li wê herêmê û heman demê jî têkilî bi durziyara çêbibe û têkilî bi Elewiyên me li berbehrê re jî çêbibe yanî bingeha wê ev va xeta bira nebe yanî ez dixwazim şeriya xwe bikim paytext wê ne Reqa be paytext hewceyê bi Hesekê be ji ber ge Hesekê paytext e Hesekê be yanî ev dibe çi stratejîk xeta bê ev ê stratejîk xeta bibe yan gerek ev nebe paytext Hesekê û dewletekeke bi navê Sûriya Demokratîk îlan bibe û heman demê jî ama
نه کردی لام بکه ریوبرین عربا یک جم دبی چه یک جم قصدی جی دگره و هر وها دردی جی پشتگیریه بده به ام جی تبلیغ دولتینن و هر وها خلقی من علویین عرب جی پشتگیریه بده قالوا دنگه يعني بالانس وی چاوا ببه حوجه التر بین نقاش کرن Yani ve nîqaşê merov dikare vekêş xwe vebû jî. Yani ez bar dikim li gorî peyamek ku ji Rêzdar Öcalan hatibû ew jî bi vî şiklê tiştekê digot eger we dît ku bi rêyên diyalogê demokrasî pêk hat pêk nehat hûn jî dikarin dewletekî ez bar dikim Ömer Öcalan bû got. Ya Ömer Öcalan bû yan tam nayvîra min. Ê ku peyamanî bû ji wê derê wî tiştek wisa gotibû تشتك hûn dikar يوسا قلت كرد قانون يعني قانون دبيتشا وك تبقى عن رقا وك بايتخت إلان بكو ووجي كانت والحاصل أما rast أبدما كدريج بو أبدرين كتية أما إيرو أب دبيتشا أب قايرانا در كتية هولي أب قايرانا در كتية هولي در فتك يدن دي سادة كردا در فتك يدن دي سادة خلق إيرو دبيتشا دبن ريفابريا خسرية دا دجي در فتك يدن دي همان دمی در فتکی دن داده چه در فتکی دن داده علویین لبر قرقرنه نه همان دمی در فتکی دن داده چه در فتکی دن داده درزیا اوجی هین دبی چه بخورد در کفن هولی و ببیجن حیران امجی تفل وی دولتینن و بنگاه وی دولتیجی پیرا افهی زناورن جمهو نقاش بکه قال له دولتك كنافندي آدمی آن دولتك كدبي چه کنفدراسیون پیرا بریار بده دولت چاوا بریوه بده اما بنره yani dera Kurd li paş piştê bigire yani ev Rojavayê Kurdistanê tevî ji Raqayê bigire heta Nîkobanê wê din piştgiriyê bide Durzî piştgiriyê bidine Elewî piştgiriyê bide ne ev wê piştgiriyê bidine çer dibe tedî dibe azınlık Colanê dikeve azınlığiyê Colanê Şam desta dadmîne dikeve azınlığiyê ev heta roja Şam hat girtin ev xeta çêbû yani çünkü hewce bû wê çaxê ev îlan bihata kirin lê belê em îro dilerin konjektörê derketirin holê derfetekî din wisa dide Kurda tabii ki ev jî bê piştgiriya Amerîka û heman demê têkilbendiya hevalbendiya tu bi İsraîl ra derdorê re bimeşîne ew jî pir pêwîst e ama ev ne meseleyê tu hewceyê Kurdî roketî derek were kritik ew ji bo xwe biryar bide û têde înat bike rik bike rikê bajo ya na çünkü ev derfetê derketirin holê hew ez ê li bende bim ez ê li vir têkevim kemînê xezalekê ser me da were bavê min heft sal berê li vê derê xezal kuştibû ez ê ji rûnim belkî xezalek were na ew nabe Ya merov divê zanibe xwe bike problem li ser masî xelkê. Ez zû da li ser vê qenaetê me. Na merov bibêje ez ne problemim derdê min tune ye wê demê xelk çareser nake. Gelek millet wisa hene. İja ême rast dibêjî merov dikare pêşniyazên konkret pêşkeş bike ama ez dibêjim qey niha li benda pêvajoya Bakurê Kurdistanê ne jî li bendê ne ku heta dawî şansê xwe rêyên demokratîk müzakireyên demokratîk biceribînin wextê pêk nehat mecbûr mesela Foza Yusuf jî wê rojê wê dereng bikeve wê dereng bikeve tu nikan Rojavayê Kurdistanê bike qurbana pêvajoya di navbera Bakurê Kurdistanê Tirkiye dimeşe ev ji destpêkê da di nifîsê xwe de ji ez dibê çarexne dikim ez îro jî ser texne dikim Rojavayê Kurdistanê yê 20,000 şehîd rûya wê de hatinin danin piştgirêka wê û pêvajoya aşîtiyê navbera Bakurê Kurdistanê da nîne xetayê herî mezin e ev xetayekî dibê çe bêpîvan e ev ne mesele ye Ronî ez gotina te bi bîr bixim te wî rojê tiştek pir balkêş got û pir kêfa min jê re hat te got firqiya Rojavayê Kurdistanê Bakur çi ye Bakurê Kurdistanê heremekî dagirkiriye di destê dewleta dîl hatiye girtin girtin yani serweriya wî ne di destê me de ye merov bi dewleta Tirkiye wextê müzakere dike li ser Bakurê Kurdistanê merov dikare mehçûb be merov dikare tavîzan bide em dikarin bikin zorê ji ber ku herema me jî em jî em hemî esîrin di destê dewleta Tirkiye de Li Rojavayê Kurdistanê ne wisa ye Rojava newse Rojava azad e hêzên çekdariyên Kurdan hene qesede YPG PJ heye sazî û dezgeh hene eleqa Rojavayê Kurdistanê bi Tirkiye tune ji ber vê yekê tu pir rast dibêjî di vê pêvajoyê de
Pêvajo eger di derbarê Bakurê Kurdistanê û Partiya Karkerê Kurdistanê de be, çi eleqa Rojava pê heye? Rojava azad e. Azad e. Tiştekî din heye li wê derê. Pêvajoyekî pir cuda heye bi Şamê re bidome. Ez dibêjim qey, Foza Yusuf jî wê rojê behs kir, seroka, hevseroka şandeya Rojavayê Kurdistanê a ji bo Şamê ye. Dibêje eger bû nebû em ê cihêbin. Aniha edî dest pê kirine. Salih Müslüm jî wê royê tiştekî wisa got. Yani îro mesela min nûçeyek pêşkêş kiriye wezîrê wanê karê derve Eshede Şeybaniye çi ye hevdîtina Çi quzul Kurd be. red kiriye mesela. Ve ya hakikaten ji nezaketê bêparin vana çûne Amerîkayê hatine qure bûne. Vana serxwara çûne. Vana ji wan ve tê rewabûnê bi dest xistin. Mesele ne ye we? Milletê Na, Ereb ê Sûriyê mamoste. Hı. Mamoste na. Kurda xwaniye vê merhelî. Aha. Kurda xwaniye vê merhelî. Wata te ew destpêkê de muhetab girtin. Te xwaniye vê merhelî. Te xwe erzan kiriye çetakî navê wî Quzul Kurd te dibêje nas te qebûl nakim. Te xwanî vê merhelê çünkü ev kes te vêya şer kiriye. Te ji ewil de bigota ez ê 5 sala demê bidimê. Xwe bi rêve dibim 5 sal dem didimê. Mesele ne malekek haniyekeke tapî wê ye. Mesele dewletekeke bi rêve bibe. Ez ê 5 sala dibê çe derfet bidimê da kur çawa bi rêve dibe ez cî xwe di parêzim filan filan. Wexta te ew hew qas çî kir sibê wê ji te re bêj na ez qebûl nakim. Gerek tu tenê tena serê xwe re. Tu bi Amerîka re were ez qebûl nakim. Tabii ki divêdire tiştekî dijî divêdire tiştekî dinî yani tiştekî dinî hîn mezin heye vî kesî gotiye em bi Amerîka re ew em qebûl nake. Di vê derê da xuya ye lîstikek din li holê heye. Yani lîstikeke pozîtîv ji bo Kurda li holê heye. Xuya ye ew naxwaze Amerîka dibê çe li ra xwedî gotin be ev jî destê Kurda da hincetekî mezin e. Yani ev hewceye pir xweş nîqaş bibe. Teke vi rojevê dewlet dibê çe ev terorîstên Şamê dibêje na em bi tawî gerek Amerîka nekevin navbera me. Em qebûl nakin. Dewleta Tirkiye kevin navbera me. Welhasil ev tiştekî dirê dide. Ama ev kes ev rûyê ev wecê dîtiye vê dibêje me dayê me ew qebûl kiribûyî hewa. Em ji ewil de gerek me bigota em bigumanin. Em tam qebûl nakin. Heta narim Şamê bi tu hawî gerek tu li Şamê rûniştinê qebûl neke li dereke bêhêl wexta tu her Şamê tu li wê derê wan meşruiyeta wê qebûl dike. Li dereke bêhêl hewceyê hevcivîn çê bibin. Li Şamê ne ew tên Rojava û ji te re avantaje bira were. Nago em nayê ama gerek li derek din be. Yani tu çawa here ber destên nigên qatilên hevala majin navê çi bû İlham şey kiriye na hevala Hevrin Xelef. ha Hevrin Xelef qatilê Hevrin Xelef li wê derê bûye xwedî pozisyon û ya navelo Kardeşim Rabbi bêjin valbêjiya heval ma veya siyaset e. Heyran siyaset jî hinekî sekna te, îrada te, vîna te ew ê siyasetê diyar bike wê çawa bê meşandin. Bi te hawî dera qatilên Hevrin Xelef li wê derê xwedî pozisyon be ez wê muhetab nakirim. Ez muhetab nakirim. Evet, erî ama tu wextê li wî binêrî Tayyip Erdogan Devlet Bahçeli jî qatilê pir siyasetî Em dîl hatine girtine. Me goya Bakurê Kurdistanê her tiştê re meşruye dîl hatiye girtin. erî. Niha tu çi ji xwe re dayînî xelk muameleyekî wisa li te dike. Ev wisa ye. Yani tu bê yani idî îcab nake, îzahata wî îcab nake. Rast e. Rast e. Yani merûv Tiştekî din tiştekî din tê hem bira dêbêşe têkeve dîrokê. Yani çawa qatilê Hevrin Xelef niha li wê derê dijî heta niha dibê çe dev vera ew dixwestê welat cîhana ew dixwestê heta niha çawa neçûye. Ez viya bi peyam dibêjim naxwazim zelal bibêjim. Yani îro ev qatilê Hevrin Xelef çawa ew welat dünya ew dixwest heta niha çawa neçûye wê dunyayê. Ji ber çima ez dibêjim îdî yani îdî dibê çe pozisyonekî wê heye bajarekî de dijî welhasil yani hevalê em Kurd acêbin yani qatilê Hevrin Xelef ji bo ji zarokê Kurd ra
دبي چه ببه میناک چاوه حتی اینها جورتین هاتی را کرن چونکی ایرو هین حسام بویه دو دجپه شر دابو بلکی نه حسام بو لیبری ایرو حسانه گرک کرد همان دمیل روجدوای کردستان دلبو تفکر دابن یه وسا دستی وان کتبن خوینا کرد جبوی وان رقصتنا كقلك تايبت وخرت هبه لحلبه هبه للشامي هبه لإدلبي هبه كاريوان واين شنابن هذا دست وان كتبنا نخوينا قال لي كرت قالك او هرن دنيا او دخازن وجبوي ام ببيجن تدي بب مسألة كي اسات وقتاي قالك بب مسألة اسات وقتاي بنا يعني قدروي بلا من هي اسات وقتها يلدرام به يعني وقتها وصل نبه وصل نبه روني ام ند نوا شردانه ام جشر فهم ام لنا وشردانه إيه. ام شرف ام نحكن ازجي فهم نحكن از نزانم وان بريرانا نه از dedim emin ez lipe tiştekî din emin anha لا derdimin ez lipe tiştekî pir biçûkim yani tenê karibim xwe îfade bikim kes qarşîm nebe derdim derdekî اوه giran e تشتي تناف جماعتا كردا دا تلقاران اغا تشتي عجيب مزن خازم ما مستوى تشتي خازم فر مزنه نجوجك herî wallah mesele îja niha mesela Mazlum Abdî jî me daniyalîkî me eger me tiştekî ji bîr nekiribe tekîliya me û Şamê eger me ji bîr nekiribe niha em basa Selahedîn Demirtaş bikin di vê naberê de medyaya Îranê behsa îtîmala şerekê nû dike piştî aktivkirina mekanîzmaya vegerandina cezayê navnetewiyên li ser Îranê ev dilgiraniyên vî welatiyên di derberî îtîmala destpêkirina şer de zêde bûne yani xemgîn heye tirs û fikar hene ê milletê Îranê jî ka İsrail Amerika û êrişê ser Îranê bikin yan na anha di medya Îranê de pir tê nivîsandin ku İsraîlê xwe amade kiriye ji bo êriş bike îtîmal heye di demên pêşme de بله İsraîl jinû ve êrişê ser Îranê bike Ronî احتمال پر دنیز دایه احتمال اگر ev mesela Gazze'yi çareser bibe xuyaya ve cari ne u İsrail ve Amerika her vaha dibeçe devleta İngilizan u her vaha Fransa tevi u her vaha Almanya tevi yani dibeçe hevalbendiya kehin mezin bi ittifaka kehin mezin ve beri xwe bidin İranê ev diyar el holeye ama mesele çiye mesele bi hava ki zû mesela Gazze hal bibe û di Sûriyê da bi hava ki dibe çe yani şeklekî xwe bibîne da ku şer wê dirê dibe çe bisekine berê wan wê li Iraqê be û heman demê Iraqê wê zû safî bikin Iraqê bê şer yani zêde bi operasyonên çûçikê ev heştê şabî wê bi hava ki wî tasfiye bikin çünkü hetanê tu heştê şabî tam tasfiye neke tu nikan tam berê xwe bide Îranê ji ber ke te li Sûriyê qedan te yani İran hêza wê qedan hemî çû namaye heştê şabî jî û dibe çe yani li Iraqê jî zaten ev nîqaş û ev nakokî henin yani wê çiqasî li goreyî gotina Îranê te bilivin an ji bo Iraqê biparêzin hewceyê dev jî Îranê berdin welhasil İran hedef e û di vê dirê da jî yani ji bo Kurda derfetekî gelekî dîrokî derketibû holê ez nizanim Kurd wê kanime bikarbînin dereng manin an nizanim çi bû derfet yani nav te kira Rojavayê Kurdistanê perçakî gidin perçakî Kurdistanê azad bikira û 2 sala 3 sal pêra te kira Rojhilatê Kurdistanê jî azad bikira te sê perçeyê Kurdistanê bi hêlekê re yê bihevenin te azad dikir tek perçeya dima ew perçeya jî zaten wê bixwe azad bibe wexta te Rojava pozisyonekî wê statûkî wê bigirta û zaten em dibêjin ya Rojhilatê Kurdistanê di nêz daye operasyona wî nêz daye ya bi vî hawî ya bi vî hawî yani di nav 3-4 sala da te du perçeyên Kurdistanê jî destên dagirkeran derdixist û zaten perçeyekî din derketiye te qedera Kurdistanê diyar dikirî lêbelê siyaseta Kurd ya li holê heye tiştê xuya ye dibêjim te dîman ha tiştê ne xuya ye nabînim nabêjim nika bibêjim baş e ne baş e ez nikanim propaganda derewa bikim û an aşaşiya bikim û an ez kanim propaganda tiştê xuya ye bikim tiştê xuya ye li holê ber Rojavayê Kurdistanê berxwedaneke gelek dîrokî dimeşe yani şer heye
ام وی جی ببیجین شهر هیا حاضریا شهر هیا بجی ایریشنن لروجاوای کردستان ریبرین گل کرد لبر خود ده هیوی دکم نه به قربان باکوری کردستانی نه به قربان وی پیواژویا یا که دولتا ترک ناوی دبی چه سرجا پیواژویا ترکیه بیترور و ام جی دبیجن آشتی هیوی دکم نه به قربان وی چونکی ev argüman şaşe nam çekê xwe bernadin mamê çawa çekê xwe berdin li ber me dibe çe rêxistinek terorîst heye ev argüman şaşe na heyran em çekê xwe berdin bernedin pêvajoya aştiya Tirkiyeyê here ne mesela me ye destê xwe mavê jî me da her kes şura îşê xwe bikin em li vê derê serbixwenin devletên dibe çe navdewletî hêzên navdewletî li vê derê henin ev mesela Sûriyeyê ye Erdoğan dibêje ya mesela Sûriyeyê Ya Ronî şta tişek bêjim. Tê bîra te beriya 4-5 salan Rêzdar Murat Karayılan çi gotibû ji Rojavayê Kurdistanê re? Têbîra min kira wê maqalê xwe da binivîzanda Nere? min nexwest min dîrok nedît. İnsanên xwedî pêşbînî wisa ne. İnsanê ku dikarin sibe rojê bibînin wisa ne. Çünkü Karayılan hîs dike hin tiştan. Rica kir. Got arkadaş. Ya exî, heval. Sembolên rêxistina me bi kar neynin. Fotoğraf wêneyên serokatiya me bi kar neynin. Hûn heremekê cuda ne, em heremekê cuda ne. Em rêxisinekê cuda ne, hûn rêxisinekê cuda ne. Ji xwe re karê xwe binêrin, demokrasiya xwe pêk bînin, îş û karê xwe binêrin. Ama çi bû? Tam berova jî pêk nehat. Mesela ferman ya fermane ya mêrik fermandar e ne? Bi şeklekî weke talîmat jî dikarî qebûl bikî. Madem wisa hinekî paradoks çêdibe ama tişnabe. Ama te pêk neanî. Tam berova jî tu derketî di meş û mîtingê xwe de di her derê de weke al te bikaranî hemî sembolên rêxistinê te bikaranî. Çi dibe di dawiyê de anha îşê te tune tu bibêjî ya şervanê me li wê derê nemane em derketine. Mesela Mafê gotinê didin mafê gotinê kerem ke Ronî. berî vîya du mehberê bû sê mehberê bûn destpêka bername de îştirak got kirêka min û zaman heye. Dîsa fermandarê Netewya Kurd Murat Karayılan ev jî got. Na em Rojavayê Kurdistanê tune yani ya sê mehberê ya du mehberê ya çar mehberî divê naberê da. Em Rojavayê Kurdistanê tune dema êrîş hat ser Rojavayê Kurdistanê tev me weke şervanên me weke fermandarên me xelkê zarokên wê axê jî hebûn. Yên ji me qetiyan çûn wê derê ku mêsawa gelê xwe şer bikin û heman demê hevalê me jî çûn hemberî Daişê şer kirin ev dibê çe dema Daeş ji holê rabûşîn da hevalên me ê bi me ra dewam kirin hatin ceme û ê din nehatin ji xwar wê draman yani xelkê wê axênin keskî mel wê derê nîne. Pêra ya du roj bû ya sê roj bû ya çar roj bû ya hefta kir bû tabii bi rêz duran xalqan jî got tamam Murat Karayılan wisa gotiye lê belê na hîn jî hinek hevalê me li wê dirênin di asta rêveberiyê da ama ew ne pir meselê em kanê em ê bikişînin yani heta te dî hevatinek çê bibe çî bibe em ê bikişîne. Welhasıl ev jî hat gotin xwestek ev min qeydê. Yani canan axaftinên bi nakok çêdibin di nava rayadaran de ew tu dibêjî dibe problem. Baş e em derbasî meseleye Selahattin Demirtaş bibin. Hebanno. Niha Selahattin Demirtaş ev sê çar roj e avukatê wî parêzerê wî Mahsûnî Karaman dawa tiştekî dike. Dibe ev sê carin ji neh salan vir ve ev sê carin Dadgeha Mafê Mirovaniya Ewropayê biryar daye ku Selahattin Demirtaş were berdan. Yani ji dewleta Tirkiye re dibêje Selahattin Demirtaş serbest berde. Baş e? Dewleta Tirkiye bi îsrar bernade. Îja niha herî dawî heştê tîrmeha borî Dadgeha Mafê Mirovaniya Ewropayê sê meh mühlet da dewleta Tirkiye. Got Selahattin Demirtaş û hevalê wî bi taybetî ji ber doza Kobanî berde. Eger AKP îtiraz neke îjar Selahattin Demirtaş heştê mehê tê berdan berdana wî wê bandorekî çawa li siyaseta Kurdistanê a Bakurê Kurdistanê bike
Selahaddin Demirtaş ku ew qasa mağdur biye, ew qasiye hatiye lêdan, jalî psikolojik ve ew ê xwedî ruhiyetekî çawa be. Bana hemî problemin. Yek jî gelo AKP ew ê îtiraz bike neke li gorî texmînatê ma çend roj sibê pêncê mehê dimîne sê roj. Sê roj mane eger AKP îtiraz neke Selahaddin Demirtaş tê berdan. Ya mamoste Selahattin Demirtaş siyasetmedarekî gelekî xurt e. Selahattin Demirtaş ne hew dîlgirtî dewleta Tirk e, her wiha dîlgirtî siyaseta Kurdî jî ez pir naxwazim têkevê mijarê, mijareke hesas e. Lê Selahattin Demirtaş ne hew dîlgirtî dewleta Tirk e, her wiha dîlgirtî siyaseta Kurdî jî. Lewra Selahattin Demirtaş bê berdan jî yanî bavê anha sedemê nê berdan çi ye? Sedemê nayê berdan heta niha Selahattin Demirtaş hîn serê xwe netewaniye. Roja serê xwe bitewîne zaten. Roja destê xwe bide ser hev dibe çe bi Tirkî dibên el-5 zaten wê bê berdan. Selahattin Demirtaş roja ji heft û heştê xwe bê xwar zaten wê bê berdan. Selahattin Demirtaş me zaten çî wî da dît me ev parastina wî dawiye ya te dî ke welatê min Kurdistan e dagir bûye û ez ji ber Kurdim li vê dirê dîl hatim em girtin zaten me dît yanî serê xwe daneniye. Serê xwe deyne zaten wê bê berdan. Wexta hew bibêje ez ê helbesta binivîsînim û romana binivîsînim û hala xweşikbûna baskên pînpînokan bikim wê zaten bê berdan. Lêbelê Selahattin Demirtaş hîn ev qebûl nekiriye. Jarê dixwazim kanî şîrovakek din bikim, şîrovakek din bikim. Biya min be, yanî te dî ne biya min e tabî ama ez dixwazim weke dînekî nerîna xwe bijim. Ez bi xwe bim, ez dixwazim Selahattin Demirtaş bim, ez ê derkevim û ji Tirkiye jî derkevim û werim diasporayê siyasetê bikim. Yani roja bê berdan hewceyê Selahattin Demirtaş li Tirkiye nemîne. Derkeve diasporayê û li diasporayê siyasetê bike. Ne hew binivîsîne. Heman demê ew jî weke dibe çi şexsiyeteke Kurd aktif di siyasetê da li diasporayê siyasetê bike. Siyaseta Kurd ya serbixwe ne li derî welatên dagirkeran be mesela Çiyayê Kurdistanê azad e. Çima şer dikin? Yani ha dibe çi li qastina dibe çi li Çiyayên Kurdistanê li wê derê şer e. Ez te re dîrek bêjim Selahattin Demirtaş dernakeve dervey welat. Jê re hatiye gotin. Beriya demekî hat gotin. Eger tu derketina dervey sînor qebûl bike em te berdidin. Wî jî gotiye na. Eger me qebûl bikira min 9 sal berê wextê ku we ji me re got ji vê derê derkeve ji xwe li Ewropayê bû. Ewropayê bû jê re xeber hatiye gotiye eger tu vegerî tu ê werî girtin. Tu dixwazî li van dere bimîne. Dewletê jê re xeber şandiye. Tu dixwazî li wan dere bimîne. Wê gotiye na ez vedigerim. Çünkü ez nava milletê xwe siyasetê dikim. Ji ber vê yani insanekî min e Selahattin ku 9 salê xwe hepsê de derbas kiriye kes nikare jê re bêje derkeve dervey Tirkiye. Çünkü ez fikra Selahattin dizanim. Ew dibêje Tirkiye malê bavê kesî nine kes nikare min sürgün bike hûn midixin hepsê bixin hepsê. Ama ez ranabim nabim piştî vê saetê bi zar û zêçê xwe re nabim penaber li der û dertûrê xelkê û ez nikarim rûmeta xwe bim pê bikim. Çendik û çend siyasetmedarê me hatin Ewropayê hemî bêrûmet kirin. Bêrûmet tu be merû li welatê Tirkiye. Êwî giraniyê wî heye dernakeve. Ez sawa çi dibêjim. Na li hundirê dewleta Tirkiye tu Kurdî bê ez siyasetê bikim ez ê serbixwe bim direwal kirim. Tiştekî wisa nîne. Tiştekî wisa nîne. Ez dema dibêjim weta Selahattin Demirtaş bêjina ez ji bo Tirkiye Tirkiyeke kîn başîn ji bo Tirkiye siyasetê bikim bêguman wê sawa çi derkeve. Bira bike û rê wê binê rê jê ra heye. Bêguman. Ez bi xwe nabêjim te dî ez bi xwe dibêjim weta Selahattin Demirtaş bixwaze ew jî dibe çi têkeve dîroka Kurd û Kurdistanê û ji bo netewa xwe siyasetekê bimeşîne tu nav welatê dagirkera qanûn û kuralên dagirkera tu nikane mafê Kurd bixwaze siyasetê bimeşîne. Girek tu li welatekî azad be dixwaze ya wê Çiyayê Kurdistanê be Çiyayê Kurdistanê ji bêhêle de azad e. Ya wê Rojavayê Kurdistanê be ya jî wê li derî welê dibe ez wê dibêjim. Yani na îddiayek min heye ji bo Kurdistanê ez ê tekoşînekê bimeşînim û ez ê di Meclisa Tirkiye de bimeşînim qanûn û kuralê wê heye tu nikanî jê derkeve.
دما سروک وزیر فرمو د siyaseta Kurd de hatta د cihana siyasiya Kurd de rojnamegeriya me jî bixenavê siyasetê jî bixenavê atmosferekî wisa heye ku ji xeyidandinê re pir müsaîd e merov pir zûd xeyîd e çünkü ew atmosferekî heye merov têda xwe rehet hîs nake merov xwe li mala xwe hîs nake de zemanê berê salê nodî heta 2000 siyaseta Kurd cihana Kurd de dît mirovan xwe li mala xwe hîs dikir niha ne wisa ye merov zû dixeyde merov zû xwe dişîne Serhedî Demirtaş ez fehm dikim tu dixwazî çi bibî Serhedî Demirtaş pir cara xeyîdî bisikleta xwe girt çû serê çiyê got ez dixwazim ji xwe re biçim nava xwezayê dev ji min berdin ez dixwazim ji xwe re bim şaîr ama pêdiviya milletê Kurd pê hebû însanekî jîr e jîhatî ye baqil e serwext e parêzer e heq hukuk nas dike xîtabetê zane ji hunerê fehm dike ji nivîsandinê edebiyatê fehm dike ji estetîkê fehm dike çi karî dike bedew kar dike em tim dibêjin ya çi dikî bike bila bedew be Selhedîn da her tişt mevcûd e ji müzîkê fehm dike ya însanekî dikare xîtabê dilê însan bike ji wî jî hêjatir tiştekî heye ama em çi dikin em jê general dixwazin Selhedîn nikare bibe general Selhedîn nikare bibe onbaşî jî Selhedîn hunermend e ji ber vê yekê ew derkeve ez dibêjim dikare bixeyde dikare biçe mala xwe dikare biçe derkeve bigere ama milletê me wê dev jê bernede bi zor ew ê bînin bixe nava siyasetê ama em xwedî jî lê dernakevin em jî milletekî pir ecêb in yani dewleta Tirkiye tê baş sûyî digire helîkopterê sar dike dibe davê ji hepsê tê em ji xwe re lê temaşe dikin em dîçe Serhedîn hat girtin rojekî meşekî mîtîngekî ji bo berdana wî çê nebûye kerem keronê ve pir dirêj kiriye tamam ve mesela Selahattin Demirtaş Brez Demirtaş bir gotuna padinîm Selahattin Demirtaş dibeçe nava civaka Kurda li her çar perça yani ew jî kesekî rastî bi taybet nemê xwe pir henin û derketiye holê hem siyasetmedar e hem kesekî dibeçe yani pak û bedew e û her wiha zimanê wî nerm e bihêsan e zanixweş di tona xwe da bixere û wekî te got muzîkê re û bi hunerê re dirodine û heman demê siyasetmedarekî Kurd e veya da hêlekê ew ê xwe biryara xwe bide ama Selahattin Demirtaş di Tirkiye da û di vê konjektura siyaseta Kurd ya vî hewa li holê heye yani tedî qalan han rexne dike yan bibêjin mafya xaftinê heyra mafya xaftinê bidibe di vê holê di vê hewa Selahattin Demirtaşî nikane bibixwe nikane siyasetê bike çünkü li hêlekê çûyê siyaseta Türk Kurd û li hêlekê jî çûyê dagirkeran hebe Selahattin Demirtaş nikare bibixwe ev ya da hêlekê ez dixwazim di çepemeniya Kurd da an di çepemeniya tabet çepemeniya Kurd ya Tirkî da Rıza Çiçekli herkê me hêjaya şopînerê me ye demekî dirêj e ji te re dibêje mal welat merov azad nikare siyasetê bike mal dervê weret merov pir azad e dibêje na ama min negotiye yani siyaseta Kurd zehmet e di wê manayê da dibêje yani ew jî tevlî me dibe di wê manayê da Tabii zahmet de ama em dibîne eger ji bo Kurdistanê tu xwedî îda be gotinek te hebe ji bo Kurdistanê ez wê dibêjim hewce tu ji destên dagirkera derkeve çeperekî din veke çawa birêz û calan çekir dî nabe berê xwe da çe xwe li sînorê Kobanê xist û li wê derê dibe çe li kampa Bekayê hêzeke artêşeke ji agrava kir ez wê dibêjim ew jî siyasetek bû ez wê dibêjim elbet Tamam. Ez xwazim di şepemeniya Kurda mamose hinek tiştên ez dibînim û car carna pê değişim ez dibêjim ya nabe ez xwazim bînim ziman ez çepemeniya rexne nakim ez sadece hinek gotin henin yani mesela gelek care min dînin rojnamevanê Kurd dibêje yani Erdogan dibe çe divê dema hat vekirina meclisê de axaftin kirî spasiya xwe nizamiş kê kera kiriye lê spasiya xwe çima jocalanane kiriye ya ev gotin gelek car hatiye gotin ez dixwazim balê bikişînim ser ya heyran yani min bîstiye çima de Erdogan spasiya xwe ji birêz cilanê kiriye ya pir mesele ye yani pêvajo ji vê mesela spasiyê ne mesele destkeftên Kurd bê parastin Rojavayê Kurdistanê ji vê mesela spasiyê ne mesele û birêz Öcalan pir muhtacê birêz Öcalan pir muhtacê spasiya Erdogan e ya çawa nîqaş tê meşandin na çima
Erdoğan spasya brêz canê kiriye. Yani ez dibêjim qey em gerekenekî ji vî serî derkevin, ji vî hişmendiyê derkevin. Adin çi ye? Li goreyê min dîsa ev hemî hem siyaseta Kurd bikartîne û hem çapemenî û tedî hem siyaseta Kurd li Tirkiye bikartîne. Na gerek komisyon çima hetan hane çûye İmraliyê. Ya komisyon kiye çi ye? Yani pir meseleye çar kes here İmraliyê. Yani ne İmralî here İmralî mezin dibe û ne nere İmralî çûçik dibe. Partikim Ronî mesela meşruiyetê de vana dibêjin. Yani dixwazin li gorî xwe ew ê ku wisa dibêjin yani mîna ku Öcalan ne meşru be eger Tayyip Erdoğan spasiya wî bike meşruiyetê wî pêk tê û eger komisyon biçe pêra hevdîtin pêke meşruiyetê wî pêk tê. Halbuki Rêzdar Öcalan pêdiviya wî bi meşruiyetê tune. Ji xwe dawekî wisa nake. Yek Tabii jî û pêvajoyê jî fermo. tiştekî jî lê zêdekim ez jî canan dibînim hin hevalê me ê YouTube çê dikin ên manşet rojamevanan dabêjin mesela dibêjin Tayyip Erdoğan û Dalin Trump qedera Rojavayê Kurdistanê danîne ser masê ka ew ê çi biryar bidin. Mesela vaya jî me piçûk dixîne. Ya qedera me di destê xelkê de çi digere mesela. Yani vaya zorê min diçe. Ez tu ca nikarim manşetekî wisa binivîsînim. Destê min nagere binivîsînim. Yani keremke. Mamoste min xwest yani hew ne ev mesela gotine ev heman demê bûye hişmendiya kir. Erê Yani pêvajo û ev heyet ev komisyon her İmralî ner İmralî pir meseleye mesele li vê dirê destkeftiyê Kurd wê çi be hewceyê konsantra me çapemeniya me zimanê me çavê me vê bifikre bi rêz Öcalan ihtiyaca wî ji komisyonê nîne here cemlercem bi rêz Öcalan bi dewletê bi xwe dibe çe li wê dirê ser masê rûniştiye. tabii Ev ki. ne meseleye çar parlamenterên çepê Türk û an zanim Hüdaparê êdin çûye İmraliyê cem bi rêz Öcalan û çawa viya kanin dibe çe bê naber bîne ziman û bibêje nabira komisyona. Ya heyran pêvajor vê mestire ne meseleyê komisyon here nere ne meseleye destê komisyonê tiştek nîne û hûn jî zane û em jî zane ev îsrara komisyon here an nere çi meseleye ev tiştekî din e nabêjim here nere derdê min ne ew e ez dibêjim çawa mirov ya heqwa mezin dike ez dibêjim çawa mirov heqwa mezin dike dibêje nama Erdoğan çima spasiya bi rêz Öcalanê kiriye meclisê ya ez dibêjim hemî tiş we berda me dev va tiştê tuştê girtiye yani bi rêz Öcalan pir ihtiyaca wî pêvistiya wî mecburiya wî ji spasiya Erdoğan û Bahçeli û çûna komisyonê heye nîne ez wê dibêjim komisyon kiye destê komisyonê de çi heye dawiya dawiyê dewlet û hişê dewletê û yê Erdoğan û Bahçeli jî heman demê rêveberiya wê dike wê biryarê bide yani komisyon çûye ne çûye bi rêz Öcalan pir pêvistiya wî ji silava Erdoğan û çûna komisyonê nîne û hewceyê ev nebe çavkanî bingeh em konsantreyê ser vê noqtê nebe wata tu ya ez dema dibînim çapemeniya me da pir ev tê çi dibe ez dibêjim bi rastî koryakek mezin heye û ev min rastî dixe dibe çe metirsiyên mezin Tê çapemeniya me em rexnekê qej em nikare ji nav derkevin. Ji xwe vê sibê piştî nîvrê min ji xwe min da navê û meselekî de çapemeniya me hadî biye Tirkî û te hevalê me ê ku ji xwe çar pêj hevalê me hebû Kurdî daxivîn ew jî niha di wan sîtên malperên Tirkî de ji xwe re dinivîsîn û daxivin bi Tirkiye pir narîn ja Tirkiye İstanbul'ê İstanbul Türkçesiyle konuşuyorlar. Arkadaşlar arkadaşlar yani acayip komedi yani tam komik yani meruf hakikaten şoktu be. Ya insanın qarase, insanı hamu tam, 45 salê xwe tijî kirine. Ya hûn çawa radibin bi zimanê xelkê xîtabê xelkê dikin ya eybe şerme ya ji xwe re hinek rûnên ciyê xwe da ya hinek we mekteb xwendiye. Yani ya hûn tiştan hûn zanin sosyolojî çi ye, hûn zanin civaknasî çi ye ya hûn va tiştana we nizane me bigota ya hûn zanin digel vê yekê jî hûn radibin dikevin nava sûçiyên bi vî şeklî. Ya eybe ya. İja mal û milkê xelkê, perê xelkê nexe xizmeta zimanê xelkê ya. min kira ev gotan ha şexs
میناک ددم بدران دره وەکە شخص بە تورکی بکە بە عەربی بکە بە ئینگلیزی بکە ji بۆی من نەمەسلەیە تابی کە بخوازم bi zimanê dayîka xwe bi zimanê lê hekîme bike ama sazî wexta bi Türkî we şanan bike û hêzê bide û finanse bikin ji bo min ew mesele ye yana ronî bi Tirkiyê nefsandiye an bi îngilîzî nefsandiye an bi Almanî nefsandiye ew şexsek e ama sazî tedî bi Tirkî dibêjin ya qurum ew şexsî ne şexsiyetin ew heman demê wecê berxwedanekînin wecê tevgera azadiyênin wexta wecê tevgera azadiyê ev sazî dibê çe yanî piştgiriyê bidin saziyên çapemeniyên Tirkî wan hin zêde ava bike ez vê rexne bikim ama mînak didim bedran dere mînak didim Erdal mînak didim Ronî Roha mînak didim Günay Aslan Mamoste Günay Aslan bi çi zimanê dikir ne mesele ye ew pirsgirêka wî kesî ye ew pirsgirêka wî kesî ye ama li vê derê saziyaka ke li ser navên Kurd feq nake ev Rûda Par be pardon dibê Rûda Par ji ku veket ya Rûda TV be an Stêrk TV be an Medya Haber be an Anefe be an Rojnews be çünkü ev girêdayî saziyanin ev girêdayî rêxistinên mezinin wexta rêxistinên Kurd vana mezin bikin beşê xwe ne bi Tirkî mezin bike ew ciyê rexnê ye bê naber ez ê lê rexne bikim ez ê bibêjim çapemeniya çepê Türk bêguman Yani tiştek ku ez fehm dikim çapemenî û medya me ya netewî eger bi zimanê Tirkî be ew heyf e ew gunê ye çünkü normal çapemeniya me ya netewî ye ême em bê dewletin rêxistinên me hene bi perê millet xwe bi rêve dibin perê millet eger merû bixe xizmeta Tirkî veya xweş nine yani heyf e em dixwazin bila Kurdî be çünkü em li ber asîmîlasyonê ne em li ber kendalekî ne em vê derê bi tena serê xwe dipelpitin ji bo em bikaribin çareseriyekê bibînin ji vê asîmîlasyonê re em mücadele dikin terê nake ama em zê dikin saziyên mezin çawa tu dibêjî dikevin nava faaliyetên Tirkî nexweş e yani ji bo dibêjim em rast e Tirkî jî zimanekî ye hurmeta min ji Tirkî re jî heye mesele ne ye ama xizmeta me dibe Kurdî be çünkü derdê me Kurdî em pêşxin heye derdê me ku em Tirkî biçûk bixin tune ye Kurdî li ber qirkirinê ye li ber asîmîlasyonê ye mesele û wata Kurdî jî îro zimanekî fermî ba û di zanîngeha da û di mekteba da dibe çe di koleja da çiba ez dê bixwe bi îngilîzî min ê bername çêkira min ê bixwe bi zimanekî din çêkira mala te avaronî niha nûçeyekê heye ya ez mesela me behsa Rûdaw kir ya yani hakikaten ez ji Rûdawê gelekî fayde dibînim gelek ajansê me nûçeyan hene mesela ez dikevimê pir nûçe nabînim ama em dibînin ku Rûdaw aktif dixebite serê her saetê nûçe gerdûnî ez bibêjim çapemeniya Rûdawê hewceye gelek kes xwe mînak bigre çapemeniyakek bawê çi esasên gerdûnî dimeşe ya ez çima ez reklama Rûdawê nakim ji ber ku nebiye ez jî nakim nebiye ez jî sponsor nakim bibe sponsor me dikar reklam bike vê derê de em bang li hemî rojname û medya Kurdî dikin eger me re bibin sponsor em vê derê navê wan dibêjin em ê bêjin me nûçeyê xwe ji wan girtiye Ahmet Sporê gol barandin 4 gol avêtine keçî öğrengûçiyê Hebanno Ahmet Spor îşev di maça mala xwe de bi encama 4-1 zora keçî öğrengûciyê bir û 3 puan stendin ev tiştekî baş e hefteya nehemîn a Lîga Yekemîn ya Trendyolê li stadyuma Diyarbekirê mazûvaniya keçî öğrengûcî ya tîma Enqerê kir maçê saet 19 de dest pê kir tîma Keska Sor di nîva yekem de bi 3-0 bi pêş ket transferê nû yê Ahmet Sporê mabaye Diagne saeta heft deqeya heftan û 15 de 2 gol li pê hevavêt dinêrî deng tê teronî mamoste ez pir miran ne mesele ye na Ahmet Spor bisekine derdê min cuda ye derdêm zanî çima cuda ye Ahmet Sporê gol avêtiye navêtiye ji bo min çima mühîm e ême ez xîtabê civakê dikim di nava me de însanê ku eleqa wan bi Helebê Şamê heye eleqa wan ji bo her tiştî heye em ji wan re xizmetê dikin erê
ama insanê me hene Amed Sporê merak dikine dixwazim ji wan re jî xizmetê bikim kêko. Derdê min ew e. Tu mafdar tu mafdar kas çi bibêjim. Niha anha gelek saziyê me hene wexta girêdayî pergala Tirkiye be zimanê wan bi Tirkî be formê wan bi Tirkî be Kurdî lê qedexe be ew sadece çer dikin li goreyê min Amed Spor îro weta li Tirkiye taximekî bigirim li cîhanê de taximekî bigirim ez ê taximê Amed Spor bigirim. Lê bilê taximê min Amed Spor perçekî pergala spora Türkiye Nizam Çeşitli Federasyon Kulübü pergala wê ye. Yani vana em va tiştana wexta pir zêde watê bin lê em heman demê dibin da agirê asîmlasyonê vê dike û Kurd dike. Li goreyê min siyaseta Kurd jî ya tidî dibe çe demê û HDP ya bi Tirkî dihatina welatê me peyivî me digo partiya me her bijî ya heyran partiya me hemî xizmeta Tirkî kir. Îro wexta wê xizmeta em li vîya gerek li vîya haydar bin em gerek li vîya baldar bin. Yani hinek tişt henin em jî ra çepika li hev dixin yek perçê pergala dewletê be di demê ra em wa dikin heger bûnin dibe çe rêvebirên sereke yên asîmlasyonê ez wê dibêjim. Ya işte hin kesî dibêjin Amed Spor nasnameyekî ye. Merûpê bi hev re şa dibe sînerjiyekî çê dike. Erê tevê dibim ez tevê jî dibim aynı wisa ye ez jî wisa ye ama li hêlek de jî balansekê hewceyê merov bibîne. Dibe va tiştana dewlet bi hawakî dijî bikarbînin em hewceye yani Amed Spor ruhê me ye çavê me ye em pê serbilind e navê wê bes e Amed Spor navê wê bes e tu fam dike Memo dirêj dibêje bi Tirkî reklamê dikim zêrê Kurd dibêje mamoste Ronî rast dibêje asîmlasyona nerm e. Ya hûn hemî sosyalîst bravo ez vê dibêjim yani ez vê dibêjim nayê ez dijî Amed Sporê Amed Spor ame ye Amed ame ye lê belê em hewce be di vê derê da bi hawakî weke wî birayê me jî yanî zimanan xwişka me asîmlasyonekeke nerm em pê hayî nabe dikin. Nahît Eren anha dibe serokê Amed Sporê zanî? Ya hadi xatirce bixwazim mamoste. Serokê Baroyê Amedê dibe serokê Amed Sporê. Tamam hadi em xatirce Berê ku em xatir dixwazim. Kenan Taş Malatya'ya va alîkariya Aborîşan diye Hasan Bektaş Malatya'ya va her hevin hevanda. Hevanda ez hakikaten ji we re spas dikim îro performansa we pir zêde bû hûn pir zêde beşdar bûn. 1300 nexwe gihandê daweke zindî pir baş e serkeftinekî mezin e dixwazim bibin abone bibin endam em her êvar bi vî şiklî bidomînin. Roha her hevî Malatya ve hevalê Ronî gelek spas dikim ji bo tevlîbûna te jî. Bi du gotina jî pes nê te bidim ez jî pêvîstiya te jî pes nîne û tu zane yani bi rastî tu xizmeteke mezin dike ji hêla dibê çe yani tu derketiye holê û weke rojnamevanekî tê naskirin dema ji me tîvê de heta niha û tu YouTubeê de îro pêşengiyek wisa dike ji bo bi zimanê Kurdî û heman demê bi zimanekî hawakî hêsan da ku herkes ji te fehm bike ne bi zimanekî yê wêjeyî da ku parê xelkê bide kabine re çiqa xweş dane bipeyivin heman demê heta tu kanî tu ziman hêsan dike da ku civak ji te fehm bike yana em zane Kurdiya te çiqas lê xwedî ye tu çiqas tane dibe çe cuda cuda hevokan gotinan bînî cem hev lê berê tu xizmetek gelek xwe dike ji wê hêlê da spasiya te dikim. Malatya ve her hevî em bi hev re dixebitin em bi hev re xizmetê dikin ji milletê xwe re. Gelek spas dikim xatirê we silav reis.